Gotinên pêşiyan beşa heftê, yedîncî bölüm. Filehê pîr misilman nabe. Filehê pîr misilman nabe. Yanî dema yek zemanekî xwe yê dirêj di karekî nebaş de borandibe, êdî ew kes zû zû dev ji wî karî bernade. Fira mirîşkê heyanî lîsikê wê ye. Fira xwe vala deng jê tê. Yanî kesê cahil nezan be bi dengê bilind diaxive. Go dimire çerm dimîne, mêr dimire nov dimîne. Goran hat zeviyê jina şivên dest avêt taşiyê. Gozindên xelkê ji ezabê gûrê nexweştir e. Genim bê zîwan nabe. Genim bû firîk, melê bû şirîk. Gevî qijê mol paqijê, gevî hilûê mol bigûê. Ew jina ku li pora xwe nenêre û pirça xwe pirça wê gic be, mola wê paqij e. Jina li pora xwe baş binêre, wê mola wê ne paqij be. Gêre bi gulikan çênabe. Yanî bi malzemeyên biçûk û bi derfetên hindik, îmkanên hindik, encamên mezin nayên bidestxistin. Girara mala têrkevanî şewitiye. Girara mala Têrkevanî şewitiye. Yanî wê demê di karekî de hejmara kesên rayedar ji yekê bêhtir be, wê çaxê di wî karî de behsa rêkûpêkiyê nayê kirin. Girara mala du jin tê de be, şûr e yan jî kelî ye. Girara rijî ji kêm ronî ye. Girêya bi dest ve be hewceyî bi didana naket. Girtiyê evdan her berdayî ne. Girtiyê evdan her berdayî ne. Ango kesê di destê yekî de girtî be yanî dîl be, esîr be yan jî di hepsê de be, mimkin e ku rojekê ew derkeve. Lê belê girtiyên Xwedê ango vegerana kesên mirî ne qabil e. Giriyê sibê îro neke. Giriyê sibê, sibehî, îro neke. Ji bo wê rewşa xerab ya pêşerojê de çêbûna wê muhtemel be, îro negirî li xwe nede. Gîsnê di çavê xwe de nabîne, derziya di çavê hevalê xwe de dibîne. Gîsnê xebatkaran diçirise. Tirkî de dibêje çalışan demîr paslanmaz. Giyayê hewşê tehl e. Giyayê hewşê tehl e. Gûlika malê ji gayê malê natirse. Gûlika yê feqîr diz dibin, yê dewlemend ya xwe girê dide. Goşt bêhestî nabe, yanî tiştek nîne ku aliyekê wê yê kêm nebe. Goştê hemû teyran nayê xwarin. Goştê li ber kitkê ye. Goşt û neynûk ji hev nabin. Got, Bavê te siwaran kuşt yan jî peyayan? Got. bavê min hat kuştin, çi siwaran kuştîbe, çi payayan. Yanî piştî bûyerek çêbû û encam da, êdî lazim nîne ku yek li ser teferruata wê raweste û zemanê xwe derbas bike, çimkî feydeya wê nîne. Got beqê tifîl rûyê te. Got şatê Cizîrê rûyê min şil nekiriye. Ew kesê fihêtî li rûyê wî nemabe bo wî tê gotin. Got Cihûyo ez ê te bibim biheştê. Got îro şemî ye kêrî dînê min nayê. Yanî çaxê yek ji bo qenciyê yekê hewl bide lê yê din qenciya wî nexwaze ev gotin tê bikaranîn. Got devê çima stoyê te xwe here? Got ma ku dera min rast e? Ji bo wî kes yan jî wê tişta ku gelek xetayê wê hene tê gotin. Got dîwara tu çima şeqitî? Got ji singî bipirse. Ji bo tehdayiyê tê gotin. Got dûpişkê çima em te zivistanê jî nabînin? Got mala min ê hinde di hovînê de hûn qedrê min digirin. Got ew çi ye tu diçînî? Got dema hişîm be tê bibînî. Got fileh çêtirin yan cihû? Got lenet li ser herduyan jî be. Got hêstirê, Navê bavê te çi ye? Got navê diya min Mehîn e. Ango ew kesên ji ber xwekêmdîtinê eslê xwe inkar dikin yan jî şerm dikin, fihêr dikin tê gotin. Got hirçê tu ji çi ditirsî? Got ji tapê xwe yên reş. Gotina rast tehl e. Gotina sibehan û êvaran nabe yek. Gotina xwe bipêje piştre birêje. Yanî mirov hêj texiliya xwe negotî, pêwist e, lazim e baş bihizrîne piştre biştexile. Bi vî awayî dîsa em guhayîn dawiya bernameya xwe bi hêviya ku hûn vê vîdeoyê parve bikin û bibin aboneyê vê kanalê, bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Xatirê we.